Di berdewamiya krîza Sûriyeyê ji sala 2011 ta wekû îro bandora wê serbilindbûna nirxê kirîn û firoştina pereyên biyanî bi taybet dolarê Amerîkî û euro û zêr jî berdewam e. Ew yek bandora xwe li ser bazirganiyê û jiyana rojane li Kurdistana Sûriyê dike. Malpera Rêbaz jî bilindbûn û guhertinên kirîn û firoştinê rojane dişopîne. Ji kesên guhpêdanê pê dikin, di malperê de belav dike. Li gorî malpera me ya Rêbaz News belav kiriye ji roja duşema borî ve dehê meha şeşan ta wekû roja yekşemê 16 meha şeşan her $100 Amerîkî kirîna wî 16 firoştin 17 lêreyên Sûrî bilind bûye. Her €100 jî kirîn 12 û firoştin 13 lêreyên Sûrî bilind bûye. Nirxê wan jê duşemê 11 mehê ve ta weka 16 mehê wisa ye. Roja duşemê dehê meha şeşan kirîna dolar bi 574 lêreyên Sûrî ye. Firoştin 576 lêreyên Sûrî ye. Herwiha her €100 bi 645 lêreyan kirîne û 648 lêreyan firoştin e. Roja sêşemê 11 meha şeşan kirîn bi 575 lêreyan e. Firoştin bi 577 lêreyan e. Euro bi 645 lêreyên Sûrî ye. Firoştin bi 648 lêreyên Sûrî ye. Roja çarşemê 12 meha şeşan kirîne her $100 bi 577 lêreyên Sûrî ye. Firoştin bi 579 lêreyên Sûrî ye. Euro kirîn bi 605 lêreyên Sûrî. Firoştin 653 lêreyên Sûrî. Roja pênşemê 13 meha şeşan kirîn bi 579 lêreyên Sûrî ye. Firoştin bi 581 lêreyên Sûrî ye. Euro bi 605 lîreyên Sûrî tê kirîn. Firoştin jî bi 653 lêreyên Sûrî ye. Roja şemiyê 15 meha şeşan kirîna her $100 bi 585 lêreyên Sûrî ye. Firoştin bi 588 lêreyên Sûrî bû. Euro jî bi 652 lêreyên Sûrî bû. Firoştin jî bi 655 lêreyên Sûrî bû. Roja yekşemê 16 meha şeşan kirîna her $100 gihişte 590 lêreyên Sûrî. Firoştin jî bi 593 lêreyên Sûrî bû. û her €100 jî bi 657 lêreyên Sûrî dihat kirîn. Firoştin jî bi 661 lêreyên Sûrî ye. Herwiha zêr jî her gramek ji 21,300 lêreyên Sûrî gihiştiye 21,700 lêreyên Sûrî. Wate her gramek 400 lêreyên Sûrî bilind bûye. Ji dema girtina dergehê pêşebîr ve jî veguhestina rêya çûn û hatinê navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê berev dergehê El Welîd ve bandorek li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê durust bûye. Ji bilî wê yekê jî li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd û cotkar bi çandiniyê nanê mala xwe dabîn dikin. Sal ta bi salê lêviya werzê havînê dimînin. Lê vê salê 2019 ji heftiya borî ve agir zeviyên cotkaran ji Kobanê, Tareqa, Girêspî, Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Herî Dawî jî bajarên Dêrik, Tirbespî, Dirbêsî, derdora bajarokên Tilhemîs û Tilbirak û Tilkoçer ku piraniya xwedanên wan Kurdin, xwarin zeviyên wan li gel hêviyê wan jî hatin şewtandin. Tanha berpirs û tawanbarên wan kiryaran nehatine girtin û ne jî sizadan. Di sala 2011 de her $100 Amerîkî tenê bi 5 lêreyên Sûrî dihat kirîn. Ta weka sala 2019 di meha şeşan de kirîn û firoştina her $100 êdî 12 qetan zêde bûye. Ji bo zanyariyên Herî Dawî derbarê guhertin û bilindbûna kirîn û firotina pereyên biyanî li Kurdistana Sûriyê, malpera me Rêbaz News hirgulyan rojane belav dike û digihîne li berdestê we.